Bawerîya kinîsa me çi ye? Her kes dişê bêjît, Min bawerî bi Partûka Pîroz heye. Belê, ew baweriyê bi çi diînin? Ew ya girîng e. Eger kesek bêjît peyama Pertûka Pîroz ev e ye, bo nimûne, em divê başiye ji xirabiye pitir bikin da ku Xwedê me qabîl biket, û kesekî dî bi berovajî bêjît peyama Pertûkê Pîroz ew e ku çi kes neşê baş biket saci sadê, û ji ber hindê Xwedê divêt rêkekî peyda biket bo kurtal kirina mirovan. Tegehiştina her duyan ji ek û duye cida ye. Çê nabît her du dirist bin. Ji ber hindê ew ne bes e ku kenîsek bêjît em dîv Pertûke Pîroz dikevîn. Gelek mamostayên Durawîn di mêjûyê de wesa gotiye jî. Em divê bizanin têgehiştina wan çi ye. Ji ber hindê gelek kinîsen bi kurtî baweriya xwe nivîsîn da ku deme kesek dihête kinîsa wan, ew dişê zî bixwînît û bizane baweriyê wê kinîseyê çi ye. Gelek kinîseyên Încîlî peyama Pirtûkê Pîroz bi şêwekî kurt radigihînî. Wekî kinîsa me ya li Duhokê. Em wesa dibêjin, Pirtûkê Pîroz ek çirûk e li ser rizgarkirina mirovan bi rêka Îsayê Mesîh. Xwedê xwe di nav Pirtûka Pîroz de aşkera kiriye. Gelek kes hizra xwe dikin ku Pirtûka Pîroz pirtûkeke yasayî ye. Hizra wan ev e ye, Pirtûka Pîroz bi tenê fermanên Xwedê tê de ne. Ew şerîeta Xwedê ye. Di vê hizrê de peyama Pirtûkê Pîroz hosa diyar dike, Vî tiştî bike û vî tiştî neke. Peyameke yasayî ye. Dirust e, yasa di Pirtûkê Pîroz de hene û bes in bo jiyana me em çawa bijîn. Belê peyama serekî ne ev ye. Pirtûka Pîroz pirtûkekî derbarî Xwedê ye. Xwedê xwe daye niyasîn di nav Pirtûka Pîroz de. Hemî kes zanin ku Xwedê yê heyî û ew yê mezin e. Çunku ew seh dikene asman û zanin ku mirov neşê çê biket. Pêtiviye hêzeke mezin hebît. Belê kes neşê bi rêka esmanê û tiştên afirandî Xwedê bi diristî biniyasin. Ka Xwedê kî ye û hizirên wî çi ne? Me bawerî ye heye ku em bi tenê bi rêka Pirtûka Pîroz dişên Xwedê bi şexsî biniyasîn. Di Pirtûka Pîroz de aşkera ye bo me ka Xwedê kî ye û heza wî bo mirovan çi ye. Pirtûka Pîroz wekî peyameke hejekirine ye bo mirovan, da peywandiya me digel Xwedê hebît. Xwedê xwe di nav Pirtûka Pîroz de aşkera kiriye, ya ku ji peymana kevin û ya nî bi tenê pêk dihêt. Çedbît hindek kes hizra xwe bikin ku Pirtûka Pîroz pirtûkeke ji asman in hata xwarê, lê rastî ne hosa ye. Bi rêveberiya giyanê pîroz bi destê mirovan hatiye nivîsîn. Pirtûka Pîroz hatiye nivîsîn bi mawayê nêzîkî 1500 sal in. 40 nivîser hebûn bi sê zimanin, Îbranî, Yûnanî û pîçek Aramî û ji 66 pirtûkan pêk dihêt. Çawa ew pêk dihêt? Em pêtiviyê seh kene ka çawa Pirtûka Pîroz dihête dabeşkirin û bi vî şêwê dê diyar bît. Pirtûka Pîroz dihête dabeşkirin bo du beşan, Peymana Kevin û Peymana Nî. Peymana Kevin berî Îsayê. Di Peymana Kevin de em dibînîn ku Xwedê hemî tişt baş afirandin. Belê mirov gunehkar bûn û ji Xwedê dîr bûn. Belê her ji destpêkê Xwedê sozek da ku rizgarkerek dihêt. Û paşî pitir bi rêka pêxemberin ew soz aşkera kir ka ev rizgarkere kî ye. Ew e yê ku dibêjinê Mesîh. Da xelkî Xwedê ji gunehên wan rizgar bike. Û peymana nî piştî hatine Îsayê. Peymana nî nîşa me dide bi rêka peyvên Îsayê û kiryarên wî ku ew e Mesîhê sozpêdayî. Em bi kurtî bêjin, di peymana kevin de Xwedê sozek da bû Mesîhî. Di peymana nî de soza Xwedê hate bi cih înan, digel hatina Mesîhî. Di vî şêwê de Pirtûka Pîroz êk peyam e derbarê bi cih înana soza Xwedê di Îsayê Mesîh de. Hemî peyv hatine henasekirin ji layê Xwedê ve bi rêke danêrên mirov. Pisyareke girîng ev e ye, Key Pirtûkê Pîroz nivîsay? Ewilî em seh kene Pirtûkê Pîroz bi xwe ka çi derbarê xwe dibêjît. Pertûka Pîroz bi xwe dibêjît ku peyvên Pertûka Pîroz peyvên Xwedê ne. Yek ji wan ayetên serekî dibêjît, Hemî nivîsarên pîroz ji henasaya Xwedê ne. Ew ji Pertûka du Tîmîteos beşê sê ayeta 16 ye. Ew ji devê Xwedê derdikeve û bi rêveberiya giyanê pîroz hatine nivîsîn bi destên mirovan. Di Pertûka du Petros de dibêjît, Berî her tiştekî bizanin ku çi peyamên di nivîsarên pîroz de berhemê şîrovekirina pêxemberên nebûn. Çunku peyam çi carin bi heza mirovî nehatîne. Lê hindek mirov bi rêveberiya giyanê pîroz ji laya Xwedê ve axiftin. Sê tişt di van ayetên de diyar dibin derbarê nivîsarên pîroz. Mirov axiftin bi rêveberiya giyanê Xwedê ji laya Xwedê ve. Em dişên bi nimûneyekî wesa bêjîn. Ew dê harîkariya me bike bo têgihiştine. Nivîsîna Pertûka Pîroz wekî gemiyekê ye, bi rêke bayê dihêta hajotin. Ba gemiye rêve dibe. Belê di hemen demî de bi destê mirovî şol diket, bo kîş rêkê biçît. Nokta serekî ev ye. Nivîsarên Pertûka Pîroz ne wekî cîhaze ne, ne wekî robot bûn. Xwedê mirovên hilbijardî û wan ji dilê xwe û ji rewşa xwe nivîsîn. Belê ew peyamên hatine nivîsîn meqseda Xwedê ye bo me. Pertûka Pîroz bê xeletî û bi temamî cihê baweriyê. Li vêrê ez dê du tiştên girîng derbarê Xwedê ragihînim. Yek, Xwedê yê rast e. Ji ber ku Xwedê sadê rast e û peyva wî sadê rast e. Em nişên wesa bêjin derbarê mirovan. Hindek tişt mirovan dibêjin yê rast e û hindek tiştan yê xelet e çunku ew mirov e û ne yê temam e. Kenîsa ewilî xwe terxan kiribû bo ferkirina Pertûka Pîroz heta kuştinê. Bo çi? Çunku wan bawerî hebû ku ew peyva Xwedê ye û rast e. Du, hêza Xwedê bêsinûr e. Ew dişê peyva xwe bigehîne te xelkî. Kes neşê Xwedê rawestînî. Eger Xwedê bive gel xelkî baxivî, ew dişê. Hindek kes hizra xwe dikin ku Pertûka Pîroz eslî ji Xwedê hatibû. Belê piştî hingî hatiye bedilkirin. Pisyareke girîng ev ye. Kengî hatiye bedilkirin? Çi jê hatiye bedilkirin? Berî çerxê duyê peyamên Pertûka Pîroz hatine belavkirin. Çunku bawerdarên Mesîhî çûne gelek miletan. Kenîse li Sûriye damezrandin û li Misrê damezrandin û li Ewropa damezrandin û di cihên dî jî. Û Pertûka Pîroz bo zimanên dî hatine wergirandin jî. Dîv mêjûyê de ew ne ya maqûl e ku kenîsan dişiyan bi nehênî Pertûka Pîroz bedil bikin. Eger kenîseyeke yek ji peyamên bedil kiriba, bo nimûne kenîseyeke li Ewropa bedil kiriba, da kenîsên dî li Afrîka û Rojhilata Navîn çi kin? Ew dizanin û ew dibêjin dîv wê kenîseyê neçin. Çunku wan Pertûka Pîroz bedil kir. Ew kenîseyeke direwîn e. Lê ev tişte çênebû. Dirust e hindek cidahî hebûn di navbera kenîsên ewil de. Belê yek peyam hebû derbarê jiyan û mirin û rabûna Mesîhî.